ام خیراتنا کی گرم لمیوان خوی هجا که فهیم شختکن ما مستد خیراتی سرچاوراتی جار عولت بی میوان رادیو آشتی هم که خوشت بن کوتل کامرا رادیو آشتی دال هم بر خوب بینن ام ایشف هم زانن ترکیه تا گلک تجیه ام گلک جدیتن تاش کارو خباتا تسود ور بگرن ایویدارم دنگ وشان زندی دازی باشته این زانم دنگ باشته ما مستیانا دنگ باشه پروبلم تنه اجی سپاسی آود کم و هر وها همو گهدارین رادیو آشتی و تماشاوانن که نهام تماشاد کن همیان جی سلاو دکم براستی جی اججارا اول دبن میوانه و اجی جوی میوانداری گلک کیف خوشم هر هبن زور سپاس گلک سپاس کن ما مستف روزنامه وان فهیم مشق ما مستف روژف گلک تجیه راستی امزان کامش کدا دست بیکن هما امزانون کل ترکیه لباکوری کردستان ترکیه اف چند روزه یعنی چلقاندنه کی وقت پیلن دریای بلند به نظم ده اف تشت پر ابو لجانا دولت ترک جرا وقت لازم ده کایا کم به باد که او بروی کای و او کیزی فرتنا چت که یعنی اف تشتن که صدات بکر درخست روزه و داخیانی نگی داوی بحثا کشتن و کسین کرد کوکر امزانن گلک دستی وی قریجت دخوینا کرداد های او محمد آغا رو تانسو چیلر و گلک کسین وکوی دوغان گرش و ایوه دمه گلک مروفن قاتلن دستی وان خوینا کرداد های گلک کارسازین کرد روشنبیرین کرد شورشگرین کرد به دهان کس قتل کرنه ام همه جویر دست بکن پاشه ام خبر بن خطیب نه چقدر بینی درسته و دبا دست بکا برنامه ده بحثا پنج سرکرده این کرد کرکو ده لامده به سیداران هاتن قتل کرن یعنی براستی جی او منطالیتا کو ایرو سداد پکر آنی زمان چه فرقایی جوی دمیتونه یعنی دولتا ترک بریاوی جی دولتا عثمانی همو بیاوی هاتنی یعنی او خیلی خود تو ملت دن ندیتنه برنگه که جبو تنکرنه ملت دن حولدانه 1915 قرکرنه که گیشتی یا ارمنیانه و دست اتحاد ترقی چه بوی او ذهنیتا اتحاد ترقی پشتره بوی دستلاتر 1925 شیخ سعید و همو پیشنگین کرد و دمه قتل کرنه گلی کرد قتل کرنه 1938 درسم همان منطالیته ترکیه جی اقتدار جی دستلاتاری نکتیه yani em bejin carna navberdane carna belki hedefindin girtini peşiyaxu lepişti 38 ku em bejin tevgera Kürt ket bedengi ki mezin pişti salin şesti be bandora şoreşa iloni ya başuri Kürdistan'ı li Türkiye ji li tevgerin Kürda destpekir o muhabin yani faik bucak hatiye katil kirin van salajı ev devlet de katil kirine de rana vestiye ne sekiniye yani de mejiyen devleti de zihniyeta devleti de ev li iro belki ev çelkandine ku çem rojin deve Sedat Peker de rojeve ev ya itirafı yani ev kesi ku van tiştana dveje dinav devlet edi cigirtiye de katil kirinan de vazife danevi evji vazifa xo aniye bci u iroji vana piço dveje yani hemu jincareki de nabeje diyare ku her vaha hesaba bazariye kijidike anji belki li paşvit tişteki de ne fakat li paşvit çidi be birabe bazariya çidi ki birabe ki ev tişten ku emzanın ev tişten ku diroke hatta no ev tişten ku de salin nodi de dijime bkar anin be hazaran insanın meyin kurt katil kirin kuştun tüne kirin gündevan şevutandın malavan şevutandın vana iro itiraftık yani ev itiraf kareki nava devlete yani ve roje hebareki be rojlama van tişteki rast sandı bu
digotin Kürt dahatin girtin dibun itirafkar le ev dibin işkenceye de dibin zaxtu zulme de dibun itirafkar tişna digotin alikariya devlet etkirin yani hatta raddeki merve efendik ki çünkü zulmü zoru pededin gotin o hesabı xo pededin kirin le Sedat Peker beyi ku dibin zaxteki de be beyi ku dibin zulmü zor da işkenceye de be ev bidili xuban tiştana dibece ama piço dibece tiştin iroji got edi jidespeki hatta naham gudart kir brastici tiştin iro got rast ev suceyin kulle hember kurda hatiyep kar anin yani bahsa kuştuna savaş buldan Behçet Can Türk'ür her vahem zanım dehan kesve demedi Sapanca'ydı biriya Mehmet Ağar biriya devlet yatı bu katil kirin xwest van meselana bak mesele ki şahsi nişan bide ama edi yürü tebayi cihani aşkereye ku edi yek icnav devlet eci itiraf kiriye ku insan enmeyin Kürt van salam bir deste devlet yatiye kuştun her vahat işteki din jigot yani pişti 2015'dan devlet atırk reyeki dudar berxu yani riya kırkırına milleti Kürt gele Kürt da berxu دوی دمه جی شرکی مزن دا دست بکرن erişeki mezun da dest bekirin jüve biryare hatta ha ku biryare ve plana çokdani ne le saziyen fermiya leşkeriya devlet edatı bustanıp hatta irojim kartinin haviyaj yaşkeredik ki gerek insan jüve çağı hatta hat kuştun hat şehit kirin mebiskidin mesela rojavaya belki kısa gün dur da ji gerek suç pek anin lember dici kurda İran başlığı Kürdistan'a erişen mezun dici gerek Kürt her avayı erişen kuyul ser gerek Kürt o ahim Kürdistan'a domininin ja finansman avancı iro aşkere bu ku devlet atırk ve devlet edi her çıkas Sedat Peker şahsiyetan şahsan binin berçabji mesela bu kazıbık ki şahsici devlet bu ku kokain frotiyel tevay cihane baz ev maddeyin hiçbir bazar avan desti xuda girtiye bitonan bir avay hatın çüyün kiriye yani bana cihemu gerek mühimin tabi birazdak ama biraz tici gerek mühimin ve Kürt veya bugün roja bakı bana ifşapkın cihemu dünyayı bana bu avay ki قایم اوای کی راستقیم بش ما مصطفی دیتنات اشارت گوهرتنات اشتانه کل ترکیه چه بنیازی سبب چیه یعنی هندک یازی حساب وان یه نافخوایی یه خازن هندک تشتا لهمبر کار بیاد yani راستیجاز پر فکریم تایبت ایرو پشتی کو من beş haftan temaşekir seresime per fikriyim yani böyle edi tiştek kuyaya yani devlet her cari ku xastiye davil kurda bile her cüre rejim kar aniye leb serdeketiye yani saren nodi de brastici eğer devlet serbiketana van cinayet u kuştunu ev katliamın mezin de nodu şeşadı ev bu yerin susurluk eder netketin oluyor yani ev bu konet ketin çünkü hesap dikirin ku ve davil kurda binen İcab pişti ku Kürt berxudan her ku embejin tekoşla xumezin kirin bavay ki girseyi derketin hole ev bu xud tekçün yani ica ev tekçün avanji kreji tişteki usaya behef ketin pişti behef ketin avan hemu tişt derket hole u brengeki behef ketin avanji hemu cihanji haydar bu ica berteken derket hole ji van sucana brengeki derxist hole iroji heman tişti yani plana çokdanine ya devleti tekçiye ev ya eşkereye sala 2011 bir Rojavay Kürdistan'ı embejin guherin despekir sala 2012 bir ji lur revebiriye ki xusar çebuy lehember hemu erişanji xusar piya girtiye u qada diplomasiyeci gerek karen kerhati pektine İca evyaci tekçüneki mezene. Tekçüneki dinci lehember gerila işareki mezin PK'nin Süleyman Soylu Yukuyru hemut işte derketiye holi ve empet zanın
her cari got penci kesmanı, set kesmanı, qediyanı, edilikarın, seri xorakın leyem dibinin ku jigari virde her çıkası eriş servan ve dibin bu xulvan dera tek diçin. Yani belki hin gradigirin, belki hin ciya embejim brengeki dagir dikin hesabı hoşbol pek bin ama işte ku dixwazin bi mayinde bikin nikarin pek binin. Ayrıca jber ve yekeci dibêjim ku îro piştî ku van tiştana çêne bû bi ser neketin ew berxudana Kurdan birastî jî ew berdêla mezin ku vê berxudana derxistî olê rênedayê ku dewlet siyaseta xwe pêş bikeve ev car bi hev ketine. Yani çünkü pereyekî pir mezin e, qirêjiyekî pir mezin e, û van tiştana jî tenê em bêjin ji bo millet û ji bo nizanim Türkbûn û falan û bevan jî nayê kirin. Yani evana hemû jî bi xwedî milyar dolara ne. Evana hemû pereyên mezin dilîzin ji ber vê yekê jî îja binî hevdû dixwin. Yani ferzî mehal Mehmet Agar salên nodî de jî aktör bû, îro jî aktörü. Süleyman Soylu îro aktörü. Süleyman Soylu dibêje ku çima ji bo çi bikirine wezîrê navxwî ez nizanim. Lê bes min carekê dît ku ez wezîrê navxwî me. Tabii yani ji wê xusiyetê tê nav rêxistinek devletê de yani daîra herb ya taybet dibêjim ew rêxistin heta niha jî devletê de karê xwe yê taybet li hember Kurda pêk tîne. Îja têkçûna wan wana bi hev xistiya. Piştî wî jî pirs dibir de girîng wekî tu jî got yani hesabê nûsa heye ama vê hesaba bi rastî jî siberoj vê çi derxi pêşiya me lazim e em wî jî bi rengekî ji niha ve hesab bikin. Yani ez nikarim bêjime ku wala Sedat Peker ji nişkeva ji bo xwe xelas bike van tiştana gotî. Na hesabek heye. Dixwazin ji van qirêjiyên dewletê xelas bin. Mümkün e. Yani çünkü îro davayekî 20 salan ji nû ve dan dest pê kirin dijî Mehmet Agar. Yani biryar stendin ew ya xira kirin 6 mehberê biryar stendine îro eşkere kirin. Mehmet Agar ber bi mirinê dibêjin li Bodrumê li nexweşxaneyekî tedavî dibe emeliyat bûye xwedê giravî çi ye çi ne ew jî nayê zanin. Bi awayekî dixwazin wî bikujin yan jî bi rengekî jê xelas bin. Yani hesabekî heye. Yani Erdoğan hatta niha bêdeng e. Çima bêdeng e? Hesabê çi ye? Yani birastî jî ji bo ku Soylî xelas bi bêdeng e. Soylî ji bo ku serkar neçe çünkü zanet serkar çûyîna wî her wiha bi rengekî dibe ku pêvajoya darzandina wî jî bi dest pê kirin. Yani van tiştana dikin ama ez van hesabana hemû laliyekî dihêlim divê hemû aliyên li Tirkiye hemû aliyên muhalefet hem ji van tiştên ku ji salên nodî heta niha pêk tên dersan bigirin hem jî ji bo ku van tiştana carekî din pêk neyên rûberûbûnekî xurt lazim e bidin dest pê kirin. Yani 1915 re rûberû nehatin. 1925 ve rûberû nehatin. 1938 Husaya gelek tiştên qirêj qewimîn yani 1955 li hember Rûman 1977 li hember yekê Gulanê ku gelek kes bi destê hêzên dewletê hatên kuştin salên nodî 17,000 însan bi awayekî qisas nediyar dibêjin hatin qetil kirin û hezaran gund hatin vala kirin milyonan însan hatin koçber kirin heta niha 6,000 însan hatiye qetil kirin. Tenê van 4-5 salên dumahiyê çeteyên wek Daişê derxistin holê li Rojavayê Kurdistanê nezî 15,000 însan hatin şehîd kirin. Îro jî kuştin didomin. Yani divê rûberûbûnekî xurt ya mezin ya vê dewletê çêbe o kesên sucdar yên van kiryaran jî lazım e bawayekî navnetevî werin darzandin. Yani çekên kimyavî bikaranîne ember Kurda. Li jêrzemînan însanên Kurd qetil kirine. Cenaza diya taybet heft roja li Kolanê hiştire ji bo yani tirsandinek dilê însanan diçêkin. Yani hezaran tiştên ku tê gotin bi rastî jî carna lêvkirina wî jî gelek zehmet e. Bana hemû lazim e bawayekî rêk û pêk bawayekî xurt
warın rojeve u kiryarê wan jî divê warın darzandin, ne tenê darzandinekî ji nav Tirkiye behs dikim, darzandinekî qada navnetewî behsayî dikim. Evana jî tabii divê çêbe. Yani ji bo wî em wek rojnamevan hemû kes jî wek em bêjin însan divê li pey vî karî be, ama ew jî tena serê xwe em bêjin bi me nabe, yani qada nevdetewî de xebatekî xurt jêre dibe. Bêguman. Mamostefeyim niha gotegot hene ku ev tiştên ku li Tirkiyê rû didin destê ne tenê mafya Tirkiye, mafyekî navnetewî jî tê de ye. Behsa mafya Azeriya dikin ya Rûsa dikin û heta mafyayên din dikin ku ê Latîn Emerîka ku kokaîn ji wê derê bînin, behsa wê tiştê dikin. Ew Umît Özdağ beyanekî di Twitterê xwe dabûn ku li ser hudûdên Sûriyê mafya Sûriyê êrişekî kirine ser qereqolekî ser hudûd ji bo ku şer û pevçûn eşkere nebe û çê nebe, eskerê Tirk ji qereqolê derketiye û ew kesên wê derê dest danine ser alav û çek û teqemenên wê derê. Yani xwe ku destê mafyekî navnetewî divê meselê de heye nav Tirkiye bi mafya Tirkara. Yani tiştê xuya dike hebe qirêjî li hemû cîhanê şîrikê hebe. Yani îro eger em bêjin karxaneyekî çek û cebilxaneyan çê dike, li cîhanê şer nebe wê bazara xwe ji ku karibe pêk bîne, ji bo ku bazara xwe pêk bîne jî şer derdixe û şerên heyî jî naxwaze biqede. Ya dince ew mînaka ku weda mafya, yani ji wî wê de tir sala 2014-15 dema em bêjin ew Cerablus û Azez û Bab destê Daişê de bû, Daîş wan derna dagir kiribû. Li wê heremê gelek bazariyekî xurt ya petrolê jî hebû. Yani petrolên herêma Rojavayê Kurdistanê bi destê Daişê ser Xetayê ve diket Tirkiye, yani bir vekiribûn, wan bîrana de em bêjin xet çêkiribûn, dişandin Elbeyî ya Entabê, o ji wir jî li hemû bazarên Tirkiye ew dest diguherand dihat firotin. Heman petrolên wan salan ku Daîş li wan dera xurt bû dema êrişê Kobanê jî dikir, dişandin Sûriye jî û dişandin Iraqê jî. Yani biriya wê ku van bazariya jî birêve dibir, heman kes bû. Yani destê wî bi Sûriye re jî hebû, bi Daişê re jî hebû, bi Tirkiye re jî hebû, bi Iraqê re jî hebû. Him petrol jî ser Iraqê, ser Xaburê dikep Tirkiye. Petrolên Daişê bixwe, yani vana hemû dihate kirin û dihate zanîn. Îja tiştên wek petrolê de yek tacirek van tiştana bike, diyare ew tacir her wisa di maddeyên hişbir de jî gelek tiştên din de jî xirabiyê de jî dikarin van tiştana bikin. Ji xwe ciyê ku şer lê hebe jî ji bo wan wekî namet e, yani dikarin li wan dera hemû karê xwe bêhêsanî bibin. Yani mesela tiştên ku Sedat Peker behsayî dike, ew mafyayên Azerbaycanê û her wiha mafyayên Rusyayê, mafyayên ji Venezuelayê bigire, heta Başûrê Efrîqayê ji Başûrê Efrîqayê bigire, heta Rojhilata Navîn gelek welatên din, Laskiyeyê, Kıbrısê, hemû pêk ve dixebitin. Yani ji ber ku pêk ve dixebitin, hevdû jî diparêzin. Hevdû jî diparêzin. İja carna hin kes jî ji navbêna wan derdikeve, wek Sedat Peker ji wan tiştana dike, ama gelek kesî wan jî ji xwe hêy ku nikarin van tiştana bêjin. Dîsa destê van hêzan, bi destê van hêzan tên kuştin, lê divê vana bên zanîn û bi rastî jî li hember wî bawayekî xurt darzandin lazim li tevayê cîhanê were pêkarin, ama berê berê em ji mehla xwe dest pê bikin. Yani çünkü van tiştana ne tenê mafyatî kirine, bi dijberiya Kurda jî vê tişta pêkanîn. Mamostefeyim dîtina te gelo ev pirsa ku ez bikim cenabê te çawa şirovet ke niha gelo
AKP تا سری دا اردوغان دمکد سیاست ناونتوی دا هاتیه ایزوله کرن و هر وها همش آلی امریکا وزی مثلا ناتوی مثلا ناخواهی و تشتین وها گلو ایدن هاتیه که وقف تیلاوی بکشینن ایدن ویش سر حکم او بکن دستلات داره که دن او بکن و خیال اینوین این که سوریه داگر بکن لیبیای و باشور کردستان و امبجن برای آذری قرباغ و تشتین و سیاست یعنی اشارت گوهراندن سیاست که خویات که کل ترکیه دن سیاست بگوهرینن اردوغان آخه پیشتر اقتدار بخینن گلو yani az bir işte bejim بقناعة من لتركيا كل سركارة جبوهن دولتين كو برجواندي خود باريزن نميمه تاني برجواندي وان ميمه yani İro bu kadar basit Almanya yani sedisi bazarı Almanya Türkiye'ye eviyat evi manaya ko Almanya'yı serisi nüfusu Almanya'yı kuşser bazarıya Türkiye ser bazırgariya Türkiye ve revedbe. Her vaha Amerikan roşlata navin duhazı birasti destlattariya xo xorttir bike karbi luan dera zedatir bandor bike hojbo ve keji eku karbi alkariya siyaset ayı bike peviste. Yani Amerika hende salı ne zanı Türkiye luan dera çikiriye Çin'a kiriye de zanı jime hemiye baştırdı zanı. Rusya jiveye kap bektiğini evci jiveye ektir zanı jime baştırdı zanı. Fakat jibo kulvan dera karibin xo zedatir bigirin ev kesin ku karbi bu anı bıkaptın şu anı lazım. Yani Erdoğan diktatörü insan kucu katildi ki tişte kreşdi ki baden hiçbir cihan edip roşu bazariyen kreş hani pereyi kreş hani evan sana hem muzanın minaken gavkadın mı da mesela da işi petrolü gerek kriyalenden kreşiyen da işi hem muzanın ku bir deste devleta Türkiye çekilir o rapor tevancı destevan de ledisacı jber ku hatta ku jibo berjwendiyo ku cin kayımtır yancı yen ku karbin jvi baştır bu karbir ne bilin jibo çuyina Erdoğan yancı jibo çuyina sistemayı havlek nadın avanacı tişteki dince kanaata khud bejim tabii bir kanaat hamle tişteki ne bejim ne khastin li Türkiye embejin aloziyek mezin pek var yani hatta ha çabla kriyalen Erdoğan girdim jiboku aloziyek karbiş bin kontrol evan derkebe çebibi ne khastin betişta çebibi çıma çünkü li Türkiye li Bakuriye Kurdistan'ı ya her Kurt embejin vek siyaset vek rekstin Kurt bukhuli yani Kurt biraz tici eğer valahi ki aloziyek ki çebibi düve aloziyedi dikarın evciya dagrin o dikarın destlattariye ki revebriye ki rayadariye ki din şkure pek binin. Hep tişlerle Rojavay Kürdistan'ı derket oluyor. Yani işte 2011'de Suriye valozya mezin çebu herima Kurda Rojavay Kürdistan'ı valahiyle ve dema aloziyede ne işte. Yani ev bir renge kim siyaset akıya siyemin ve alozya dağırt. Renge ki luandera destlattariye akıyaş gerekir. Kuvve de ben bejim penci çekleri van tüne bu. Nuha be hazaran belki de hazaran çeklerin kasada her ne tane kurdun hem o kavmin denci girtini nafku her mi khula hem ben hem yeri şanji de Paris'in yani eftişta ve bavay ki khurtlı Türkiye jil Bakuriye Kurdistan ji pek batara jber ve ki pricaran çavlı Erdoğan girdi çünkü Erdoğan Türkiye bir 8 milyon nüfusa hoş boğan bazarı ama ev çavgırtına kurla hember Erdoğan kar anini bu Erdoğan karanını hatta daviye behemu havayı ve nay parası Erdoğan yani evci radde ki hatta ve radde şu gavkadın bahsamın bahsa Sedat Peker ki bu idmeci evdercimin ve gap çek tarihe brastici yani ev radde edi hatiye dağırtın jibo jwe radde ederken bir kebine re ki nu acaba bir Sedat Peker penga ve ki nun da dest bekirin nizarım dibe ku evci hebe
ama pevajiyem berede demin çiğ de jî van tiştana bi vî rengî çêbû yani piştî susurluğu iktidarlı Türkiye guheri ev iktidarên ku hat carekî din hêvî dan gel ku em ê van tiştana çareser bikin. Evana jî çareser nekirin. Hatta ve hatta qet bîr nekin yani Bülent Ecevit kava Serokvezîr bu biraz Öcalan jî Kenya'ya anın Türkiye piştî çend heyvekî hilbijartin çêbû dibin bende diba yani ben jî derbas nekin çünkü biraz jî hêviyekî din di nav qewsê de dibêjin bu heyviye hêviyekî din derxist bûn holê AKP ku AKP jî bi salan bi welatên Rojava re bi Amerîkayê re bi rêk û pêk meşiya lê piştî 2015 tiştekî din derket holê bi tevî aloziya rojhilata navîn bi krîza rojhilata navîn û ev car ez qenaatam ne weku hatını dawiya rê ama di dawiya rê de ve tiştekî çawa derkeve holê ev jî cihê pirsê bi rastî çünkü Erdoğan bi 10,000 çete amade kiriye. Di nav devletê de 10 devletên din çêbûye. Yani daha iyi behsa yek devletekî nakir. 10 devlet nav bak Türkiye'de heye. Evana hemû jî cihê pirsênê dibe ku ji vî mestir alozî jî siberoj derkeve yani tu tiştek tuneyê ku Erdoğan Erdoğan pır dixwastin ku Trump careka din were ser desthilatê ji ber ku belkî têkiliyê wanî şexsî pişekî bi hev re hebû berjewendiyê wanê aborî sêwa lê niha Biden hat ser desthilatê gelo eviya wê çi tesîrê li ser Tirkiye pêşa roja Tirkiye pê gelo yani şu roja awil bi eşkereyî derket holê bi qenaatam jî politikayê rojhilata navîn bu politikayı li hember Türkiye guherinek pek hatiye yani ne ku em bêjin wekî dema Trump dimeşe meger bêjin wekî dema Trump dimeşe ew ne heqiyekî ye bi rastî jî Trump qenebe bi gor rê û rêbazên Amerîkayê yani ew rê û rêbaz ne bi dilê me bijî ne xweşa me neçe ahir bi rê û rêbazek yani bi biryarên takekesî ne bi rê û rêbazek ber bi pêş ve dixwaze bibe û tekliyên xwe nav devletî jî û tekliyên xwe gel devletên wek Tirkiye re jî dixwaze li ser hin esasa ber bi pêş ve bibe ama divir de pirsgirêkê wî gel Tirkiye hene ji bo wan pirsgirêka jî wek berê tavîzkar nameşe yani di vî warî de bi gor hesabê xwe dimeşe yani wek mînak ew dagirkirina Serêkaniyê û dagirkirina Girêspî bi rastî jî yani bêehlaqiyekî mezin ya Trump bu. Trump resmen paş vekişiya û rêl ber Tirkiye vekir bi hemû hêza xwe ve jî piştgiriya Tirkiye kir o Türk ketin hatta radeyekî wan herêma dagir kirin dûre hêza Amerîka bi kar anî got ku rawestin hatta bira ji bir pêve hûn nikarin here. Na ev teknika destê Tirkiye'de, ev balafirên şer destê Tirkiye'de, ev hêzên çeteyan ku bi rastî jî paramilîterin bi perê xwe kar dixebitin kar anîn û wan hereman dagir kirin hatta ciyekî ama Efrîn jî heman rengî bi aliyet Rusya'yê ve hate dagir kirin yani Rusya rêda ku Türkiye bike bu wan derda dagir bike îja wan tiştana eger berev birin xîne bi rastî jî siyasetekî bêehlaq û bê yani ez naxwazim zêdetir bi rastî jî ziman qirêj bikim ama vê siyaseta îro wekî berê bi heman awayî nameşe yani bi rengekî guherinekî heye û bi taybet van hevdîtinên dubahiyên li Rojavayê Kurdistanê jî pêk hat qenaata min e wekî dixwazin siyasetekî nû pêk bînin yan jî bi rengekî helwestekî nû pêk bînin. Ha diviya jî ez pê dizanim yani ji berê ve hatta niha Amerîka tiştek dixwest bike divir de ser neket yani qasî ku min xwend Amerîka dixwest neşerê Kurda û Tirka li rojhilata navîn pêk were
bi taybet Kurd devleta Türk karibin behev bikin o bu behevkirin jî karibin hem berjewendî xwe hem berjewendîn Amerikayê jî li wan dera biparêzin. Ew jî siyasetek we wanaviya jî ji me re tiştek nîşan da. Yani wisa bi müdaxeleyên derve ve tu nikarî siyaset dîzayn bikî. Eger tu siyaset bi vî rengî bixwazî dîzayn bikî tê siberoj de bi yek aloziyê biçûk de tê bi nav hev kevî. Tê nikaribî ew tiştên ku tu dixwazî pêk bînî davayekî wek dilê xwe çê bikî. Yani tevgera Kurd li wî warî de bi qenaeta min nexwest hemû hêzên xwe, hemû qewetê xwe îro li Rojavayê Kurdistanê jî heman tiştê teslîmê Amerîkayê bike. Fakat ji bo berjewendî got ez dikarim gel Amerîkayê tev bigerim. Axir madem berjewendî wan li vir heye, berjewendiyê me jî li vir heye. Ya herî mezin jî em dixwazin ser axa xwe bi awayekî azad bijin. Ama tiştê ku Biden wiha dike naşibî dema Trump jî weka Putin û Erdogan bi rastî jî belayekî mezin ya devletan. Yani ew bela mixabin tena serê xwe tenê wan welatan aciz nake hemû cîhanê aciz dike. Yani weka Daişê li meriv çi bêje? Belê silav û rêz bo we hemî guhdarên hêja em berdewam bin ser programa xwe mêvanê me rojnamevar û nivîskar berêz Fehîm Işıkê em vedigerin ser mijara xwe ya sereke ya Rojavayê Kurdistanê. Mamoste em xwe bera bin xetê bidin pirs gelekin ser Rojava jî em ê gelekî rawestin lê ez ê nizanim ka em ji ku derê dest pêkin pirsgirênkên navxweyî yên siyasî, aborî û leşkerî yên nav Kurda pirsgirêka metirsiya dewleta dagirker ya Türk û çeteyên wî û her wiha careka din ji nû ve vejandina Daişê metirsiya ku careka din bihêz bibe û ew bibe û her wiha hilbijartinên ku li Sûriyê wê çêbin behsa wî vana çend xalê sereke ne me ew kiriye. Em ji ku dest pêkin? Tu kîja bînî dilê xwe ye kak Hacî tu ji ku dest pêdikî bêke yani gelek tiştên girîng li wan dera çê dibin bi rastî jî û ji bo pêşerojê jî wek Kurdekî welat parêz ê ku zêdetir hêvî didin min jî pêşveçûyînên Rojavayê Kurdistanê yani bi rastî jî divê ew pêşveçûyînên Rojavayê Kurdistanê bi hemû aliyê xwe ve biparêzin. Yani ew tiştên sala nû du yekî li başûrê em ji bir dest pêkin ew şax eger wiha be em hemî bi serkeftinên Rojava dibin li başûr dibin li kîja parçeyê Kurdistanê bi wextê ku serkeftinek çê dibe em pêşa dibin. Yani 40-50 milyon Kurd pê bi serkeftina şa dibin û bi şikestina jî dilşikestî dibin. Nam em dizanin ku li Rojava pirsgirêkekî navxweyî heye alî siyasî leşkerî ve aborî em dev jê berdin. Aborî kîja jî were ji xwe heye aborî ne di destê Kurda daye jî bi piştî global ve lê hinek tiştene yên navxweyî ne meselên leşkerî û siyasî em zanin nêzîkbûnekî çê biye di nava NKS û PYD da ya jî PNK jê re dibêjin û her wiha hewldanên Amerîka û Fransa jî hene ku dixwazin rastî Fransa helwîstekî dewleta Fransa hem ji bo başûr hem ji bo Rojava wek dewletekî dostane ye cêkê xweşî ye. Hewldanê wan hene yani tu pirsgirêka sereke li Rojavayê Kurdistanê tu çi dibînî? Yani ev pirsgirêkên navxweyî ye ya jî metirsiyan dewletên dagirker û yê din em ji vê dest pê dikin. Yani pirsgirêka herî mezin bi rastî jî helwesta dewleta dagirkeriya Tirkiye bi qenaeta min ez ê meseleyên siyasî biçûk nabînim. Yani ew li hevkirina siyasî jî di vî warî de bi rastî jî divê em bi awayekî hûrgilî li ser rawestin. Pirsgirêka herî mezin ku meseleyên dagirkirinê ama sedema jî belkî dîsa hev
nekirina Kurdan bu xuye. Yani gava 2012 lur pengaveki nuj Ali Kurdin Rojavay Kurdistan'ı ve da dest bekirin. Hatta nuha em kabul bikinci, kabul nekinci ahir bavayı ki berfire bandora xul tevayı cihanı cidani yani taybet pişti şeril diji daişi yani şest devletin kulur koalisyon dani bu pişti dagirkirna Musul'e 2004'dandı peşin net karibun daişe bilin ama Kürt müberdele ki gran peşil daişe girtin adı bir de tabi tifakal gel hezen navdetevici bandora xukir yani merib lazime veji bibine fakat eğer devletin koalisyonun dışı daişe ku Amerika peşkeşiye dikir hezeki bejayı ya xurtu fedakar ve kasede ironave ve deme YPG ve YPG bu brastici tüne bana 7 sale net kari bu daиш vanderda joholerakı davil daişe bile ve ahir bakhoze peyna davil daişe kıstır ama iro daиш disa xurtu biçima jiberku ev devletin dagirker jişer süt verdiğin o jiboku karibin helvesti xo pek bininci hem hezin bejayi jwanır lazım. Le Irak'ı daişe kartinin le Suriyeci, le Rojavay Kurdistan'ıcı daişu çeteyin berbayin daişe bak El-Kaide u nizanın Nusra u Ahrar-ı Şam Edirab kartinin. Ayrıca dıvır da ev her de püskürek mevre gire dayı. Siyasetci ez dve kanaat edemi. Yani havuldanın gerek mühime bu. Hazivan dama van tiştana pek bahat bana. Yani ber yer tişti peymana hevleyle çekirin aliyin siyasiyen Rojavay Kurdistan'ı yani İroku navevan enekese u peyenekeye her disa büyün abi ez brav bükim. Yani peymana hevleyle çe bu gel Kek Mesut Barzani evci serkeşiya ve peymanekin ev serdeket. Peymana doğu keçe bu hatta desteğe bilin Rojavay Kurdistan'ı hatta mezrandın komisyon evan hatta mezrandın jibo peşver birin avici xabitin le evci pek nahat. Yani de meseleyin siyasi de ezvana fikrim. Ali ki xurtu, ali ki ne xurtu ye aliyin xurtu ne xurt ve kev dikarın bikin. Dikarın bikin. Yiro PNK 25 parti tedeyi emtizanın ya heri xurt PYD'ye ama dikarı ev 25 parti be beştarbına enekese be 28 parti u dikarın be evre birey olağı ki demokratik hatta juante duye heremedi ve kev bifkirim. Ama vet işte az kabul nakim. Ev pevajoya başvuru Kurdistan'ı başlayan biraz tici pişti sala no diye ki jiboku ev beşamaya Kurdistan'ı liser piyab bine gelek tişten ku medit çi medit biraz tici jiber ku lazım bu bijya ev jibera lazım bu ahaki azat nefeseki azat bu İro Rojavay Kurdistan'ı ahaki azat nefeseki azat jiber hemiyara peyiste jiboveye keci lazım beher fikir ama ve tiştan medit ku büdü aliyen arteşe nabi yani eğer KDP u yeneke peşmergeyin başvuru Kurdistan'ı yek bikirana bikarvana arteşe ki peşmergeyin nur çepkirana biraz tici iro revşan başvuru Kurdistan'ı cüda bu. Rojavay Kurdistan'ı hemen tiştaz ben bir fikrin yani çed bir rabbi yek hezeki askeri dve ebe o hez askeri dve nav siyaset anda alikarda bir yani iro tişte koyas bilim helvesta mazlum abdi u helvesta kasada divi valide gelek xurtu u başeci jibo peşerojeji bavariye ki brastici merib kare beje ku dedi insana ev ya rastiye ki yani hemu cihancı pet zanı mazlum abdi biraz mazlum abdi her vaha kadroya ki kevin ya PKK'ye bir sala berpisiyari kiriyed nava PKK'de fakat iro fermandar kasadeye u Rojavay Kurdistan'ı bavayı ki xurt havul dedi ku bir rengi ki siyasici hatırek duandara çebibe. Hayca evya şans ekibesine ama iro eğer bana kesene behevnakin yek perskirek Tabi pirskirekin dinci hani gerek pirskirekin dinci hani ama dive
کو هر دو آریجی قبول کرنه اگر پیمانا دو که براستی جاره کدن قبول بکن و کاربن زندی بکن و کاربن گاوه گرینگ جی بابین اما ام لازمه ویه که بر چابان بگرن اما دور ده مخابن او دستن دناv ene kese de dibiyaz veya bejim yani biraz dilemede demine hem kesin kubuna ve ene kese tevdigerin o brastici Türkiye danıştırı yani ev ene keseyi ku naviyan ene keseye u nav ene kese cidigrin o Afrika dagir kiri Nevroze kuladıla piroz dikin yani lazım helvest tavanu xarabkari avanji vere ditin yani evci ve jibome tişteki esası be. Yani böyle bırak Kürt behev bikin fakat dur da ev aliyen kubrasti dibin listoken devletin dagir kerci ve hesaba bikin birayamın. بله مانستا فهم بدیتنا جنابت یعنی به هف نکرنا انکسی و پیدیوان یعنی صدمن چکرن یازی تشتندنن اگلو رولا دولت ایران رولا ترکیه تسیراوی یا بلکه پارتی دموکرات کردستان و پککی لسر وانا جی تشتکی آجی تاثیر کل سر وان تکه گلو yani beni Bandora devletan gelek mesela ser van tiştana yani salin 2013'de uşunda sala 2013'de jibo kongreye netevici gelek xabat çebun navandacı cigirt lur deste devlet Türk aşkere bu deste devlet Türk Bandora xuji pek ali mixabin yani serbisede beyi ve neçim İroji Bandora devlet Türk u İran'ı divan tiştana da hey ama bu kanaatamın tişte esası lehevkirna Kurdaya u xaten jihev dur ya Kurda evji PKK u PDK'ye Parti Demokratik Kurdistan u Parti Krekarani Kurdistan evanaku brasti rev olağek bibinin bikaribin brasti ji bi danustendine bi diyaloğu jibo çareserkirina meseleyan gavan bavecin ve gelek tiş bu gühere yani edi em bavayki zelal zanın ku nerinin PYD yen Rojavay Kurdistan'ı binge haxuj biraz abdü calandıgri betiştacı aşkere dibecin u nerinin başure Kurdistan'ıcı pirani binge haxu taybet aliyin PDK yani jibo yani ki eman tiştina bejim ama jibo PDK ku registreki Kurt bingehin ya Kurdistan'ı yani evji rastiye ki evji jibala Mustafa'yı nemir digri ama madem vana vak bingehin esası ya Kurdan'ı vak nerin cehev cudanı ama dikarın behevre bedanüslendire be diyalogi çareselik ve meseleyle bibinin. Hatta muhanne ditine. Ev ya kemasiye ki mezini. Yani hem vak Kürt, hem vak rojnamevan, vak hünermend, vak hem bejin siyasetmedar, vak hem bejin çıt bejin. Yani her Kürdek jiboviya pek vere hem lazım havul bedin. Tabi ev ya nayret kirna partiyendin. Yani eğer işte kusaçı beguman jiyeneke bigre hatta Hizbi Demokratik Kurdistan'ı İran'cı Partiyen Baküre Kurdistan'ı ekuna hani Juan hemiyan bigre hatta Rojavay Kurdistan'ı yendin Rojlatı Kurdistan'ı yendin evana hemu lazım cibigrin ama esası ve ukaten cevcuda dibi varide bidan üstendine behev bikin yani psikolojik esası cibi ev kanata. Başa برز نه تجربه کامه یعنی عالی دیروکی داشتی امش تجربه باشور دست بکن امزانن به سالا ناکوکین شرن نافخوییت یعنی یکیتی و پارتی الباشور کردستان شیبون جف کشتن خوین رجاندن شر براکشی شیبو به حولدانا امریکا مادنین اولبریت که مام جلال و خدای رحمه خلی که نانه مایه که مسعود لواشنگتن دست ایمان کرنام هف لحوات نکی چه کرد اف تشت حولدان این کنال
روجاوازی چه دبه یعنی هولدان فرانسا و امریکا اگر او جی چه نبه به کرد خود باور کی کار من پرسگره که خود چاره سر بکن Yani xwazî Kurd karibana pirsgirêkê xwe çare ser bikin. Ew demên Part Demokratîk Kurdistan û Yekîtîn Niştimanî Kurdistan li Başûrê Kurdistanê bi hev ketine li Başûrê Kurdistanê bû. Yani şahidê wê şerê ku nayê bi navkirin bi rastî jî şahidê wan im gelek tiştên nexweş min dît. Yani ew şer Kurd çawa li hemberî hev ew qas bi qurtî şer dikin cihê baweriyê nebû û navbena 6 meha de 4000 pêşmerge jiyana xwe ji dest dan di wî şerî de. Ji her du aliyan 4000 insanên Kurd bi destê Kurd hatin qetil kirin. Her du aliyan be. Lê çareseriya wan çê nebû. Yani hatin çûyîn pir çêbû. Em jî wê çaxê bi awayekî navbenê de hewla me jî hebû. Biçûk mezin ferq nake. Hewla gelek aliyên cuda cuda hebû. Pek naat. Taliyê Amerîka wan anî bahev û peymanekî stratejîk nav wan di çêkir. Ew peymana rêk û pêk bû çêbû çênebû tiştekî din ama yek tiştek qedan. Êdî Kurd bi hev re şer nekirin. Yani ji wê rojê heta niha em bêjin hin bûyerên piçûk çêbûne qew bîrin ama bawayekî giştî û mezin şerekî navxwî ya Kurda êdî Kurd bi xwekujî nav dikin çê nebûye. Ha tiştê herî baş şükür îro li Rojavayê Kurdistanê şerekî wisa navbera Kurda de neqewimiye. Tiştek wisa çê nebûye. Belkî yani başekî çê nebûye belkî du hêzên askerî wekî hev li Rojavayê Kurdistan hebana ji bo destdatdariyê bi hev biketana şerekî wisa li wan dera jî biqewimiye. Ew tiştekî dine ama çê nebûye. Tiştê herî baş ev e. Ji îro pêve jî ji bo ku çê nebe kê hewl dide ez dijberiya wan nakim. Yani dixwaze partî û PKK û PDK bêne hev bahev, dixwaze Amerîka wan bîne bahev, heta dixwaze Tirkiye wan bîne bahev. Yani ji bo ku şer çê nebe, ji bo ku Kurd bi hev nekevin. Kê wan tîne hev, Tirk nikare bîne tabii helwestekî wisa Tirka ji Tirkiye. Wek mînak dedim yani dijminê te jî te bîne bahev ku hûn bi hev bikin ji bo hûn dijberiya hev nekin. Ew jî baş e. Ew tiştekî xirab nine. îro ew hewldanên ku Amerîka pêk dîne ez dizanim. Ne ku ji çavê Kurda hez dike ji bo wê yekê, ji bo berjewendiyê xwe jî vê tişta dike. Çünkü gûr hêzekî qayîm heye û rûşta xwe îspat kiriye li hember Daişê jî şerekî mezin kiriye û Daişê tune kiriye. Hemû cîhanê ji Daişê ji hovîtiya Daişê parastiye. û ji bo wê yekê jî pêwîstiya wê bi Qesedê heye. Amerîka nizane qesede çi difikire yan jî PYD çi difikire hêzên din çi difikire. Pêwîstiya wî bi wî heye ji bo wê yekê jî dixwaze bi hev bikin. Ha ji bo elhevkirina wan jî xebata wî bi raya min xebatekî pir baş e û divê ew bi ser keve. Ha divir de berpirsyariyekî mezin jî dikevin milê NKS'yê. Yani NKS'yên ku li Rojavayê Kurdistanê niha birêya wan li Qamişliyê li bajarên din in bawer bikin tiştên cuda difikirin û tiştên li Tirkiye û Anqerê sernavê NKS'yê tev digerin tiştên cuda difikirin ên li Hewlêrê bi rengekî rûdinin tiştên cuda difikirin. Yên li Hewlêrê û Rojavayê Kurdistanê ne ew di nêzîkbûnê de zêdetir em bêjin dixwazin. Baş e kefeyim niha astenga ku hember yekîtiya li Rojavayê Kurdistanê navbera NKS û PYD da pêşî lêgirtin ya jî sebebên PKK û PDK çi xasa têda ye. Eger ew bi hev bikin li hevatina wan wê hêsantir nebe gelo. Ew bi hev bikin li hevatina wan hêsantir e. Bêguman hêsantir e. Yani gelek pirsgirêkên din jî bi hêsanî çareser dibe. Em bêjin li Başûrê Kurdistanê jî gelek pirsgirêkan belki wexta me tune be em ê nekevne wê meselê ama li Başûrê Kurdistanê jî gelek mesele çareser dibe. Ama eger ew bi hev jî nekin û bira li Rojavayê Kurdistanê bi hev bikin. Yani PNK û NKS bi hev bikin. Ji bo wan çi sedemek û bikaribin bi hev nekin tune ye. Çi sedemek tune ye? Yani ew sedemên ku tên gotin jî bi rastî sedemên nayê fehm kirin. Yani îro
seri de min bawer netke. Birastî jî çawa ji bo perwerdeya zimanê Kurdî ene kese dijberî dike. Tamam. Belki tebligatê de hinek tiştên propagandîst jî hene ama axir ji bo ku pêşerojê de em karibin bi Sûriyê re danûstendina me zêde be em zêde bi sîstema perwerdeyê re nelîzin. Viya kirdi sedem ji bo lehevnekirî kirdi sedem. Ha tiştên din jî heye tabii. Ku fermandayê qesedeyê xwe Mazlûm Abdî xwe got. Yani go ew tiştên ku li hember enekeseyiyan pêk hatî ji layê hin hêzên me be em ê wana lê bikorin û em ê darzandina wan jî bikin. Yani wê yekê de jî garantî da ku siberojê de ew tiştên din ku çêbûrî yani di meseleyên siyasî de hin kesên enekeseyî hatire girtin em bêjin bawayekî siyasî wan binçavkirine ama ji ber ku di qada cîhanê di bawayekî siyasî neyê zanîn hin kumpasan li wan hatiye kirin bu an kumpasan wan zindanî kirin yani insanên siyasetmedar ve kumpasan wek awayên din danin nîşandan û evana jî derketin holê ew insanên ku hatibûn girtin jî hemû hatin berdan jî bi rengekî evana dibin ne ku nabin ama ji bo ku wana ji holê rabin lazım e behev bikin ji bo lehevkirina wan jî çi pêwîst lazım e ew bêkirin eger ev ne ku di vî halî de em bêjin Kurd ew qas tişt bi dest xistire tişt dest dixin yani Kerkûk îro çima destê heştê şabî debe Şengal îro çima bi vî awayê li ser wî gengeşî bêkirin û devlet Hatîrk li wan dere maf da ew qas bike îro çima Cerablus û Girêspî û Efrîn dibin dagirkeriya devleta Tirk debin ji bo ku vana çareser bibe lazım e Kurd bi her awayî behev bikin çi tiştê ku lehevkirinê de ji me kêm bibe tune Belê kêfeyim pirsekî jî kek nedîm kiriye pirsekî ewa jî te behsa wê kir peymana dihokê û ya Hewlêrê gelo gora dîtina cenabê te sedem çi bû ku bi ser neket ev peyman çawa dibîne yanî du xetên esasî bihev nekirin bingehê de jî vara bi rengekî ji bo xirakirina peymanê hewildan yani hewlên devleta Tirk jî hebû yani ev jî tiştekî eşkere ye konferansa Hewlêrê de jî hewlê devleta Tirk hebû ew jî nedixwest vê tişta çêbî yani konferansa giştiya çarperçeyî de û bi serneketina desteya bilind a Rojavayê Kurdistanê de jî devleta Tirk bi rengekî ket navberê ji bo xirakirina wan hewilda yani ez naxwazim hin tiştê ku bû me şahit bêjim yani li İstanbulê min gelek car bi hevalên enekeseyî ara hev dîtin kiriye yani li İstanbulê il gelwan rûniştibe li Ankara'yê il gelwan rûniştibe ew tiştên ku pêk anînin min rûberû wan rex nekiriye wek tamam rojnamevanım ama ez Kurdim Kurdekî welat parêzim axir tiştê me bi çava dîtiye ji wan re gotiye yani bi baweriya devleta Tirk mirov dikarir li Rojavayê Kurdistanê azadiya Tirkiye bi rengekî bi dest bixe evan tiştera pêk nehatiye ama ev ya jî biraviya wê neyê fehm kirin Rojavayê Kurdistan her tişt rêk û pêk rêveberiya xweser bi hemû avayî ve azadî heye demokrasî heye û nizanim yani tiştê li wan dera diqewime tiştê baş e enekeseyî de baş kirin ne wisa ye ama li wir tiştekî din heye xeterek heye birastî jî ew xetera bi rengekî xurt êrişek ser wan heye ku ser tunekirina wan dixebite yani mirov heta ku ew xeterana ji holê rabe birastî jî ji bo lehevkirinê dikare zêdetir hewl bide siberoj ez birastî jî dibim eger ew xeter ser wan rabe meriv dikare bi awayekî xurt wan rex jî bike meriv dikare bi awayê xurt gelek aliyan jî teşhîr bike wek mînak salên nodî de min hezaran tiştên Başûrê Kurdistanê dît bi yek carekî jî wana neanî rojevê çima çünkü xîret emra nedikir yani ew şerê navxwî de jî tiştên min dîtiye xîret emra nekirî ku ez wana bilêv bikim birastî jî lê îro meriv dikare wan zêdetir rex nebike çünkü destlatdarin çünkü hukm destê wan deyê çünkü
edi ev xetera mezin ku brastil servanı ne vek Rojavayê Kurdistanê îro tevayê cîhanê wek hêzên navdetewî tê raskirin em bêjin bi sedan dewlet bi dehan dewlet li hewlêr balyozxana xwe vekirine yani divir de tiştên din hene wekî ev din e em çawa salên nodî de me Başûrê Kurdistan diparast îro jî divê bi wî awayê em Rojavayê Kurdistanê biparêzin ji bo destkeftî xurttir bibe ji bo Kerkuk çawa ji destê me çû carekî din Kerkuk vegerin ser axên Kurdistanê ji bo carekî din Afrîn û Girêspî û Serêkaniyê vegerin ser Kurdistanê ev jî destê me değil ev kirinek lazım ji bo yekê. Belê bêguman mamoste dema ku agir bikeve xaniyekî ya jî avahiyekî meriv di serî da gere erka meriv tefandina wî agirê be meriv lê nagere ka kê agir berdayekê çawa pêket û tiştê wa wek te dibêjî xeteriyekî li Rojavayê Kurdistanê heye parastina wî sûc êkê dibe birabe divêt em li wê nirxê xwe yê netewî çimkî axa me ye warê me ye divêt em lê xwedî derkerin kî birê ve dibe dîtinên wan helwîsta wan çawa dibe birabe divêt em xwedî lê derkeve ya lamûcîm jê ratin heye lê ez zanim tu wek rojnamevanekî bi salat tecrübê te li Rojavayê Kurdistanê li Başûr heye mesela di demekî da tê bîra me destpêkê da destpêka şerê Sûriyê da wextekî Salih Muslim diçû dihatin Tirkiye hema xaliyê sor bêje jêra radixistin peywendî xweş bûn çûnû hatin hebû gelo çi bû sebeb ku meselekî wiha çêbû êdin Salih Muslim wek kesekî ku terorîstat hespandin peywendî PKK ra û nizanim çi دوی دمه دام بجن پیواژوی آشتی هبون روش خوش بود گلو صدمه وی چی بود یعنی مثلا سبب ایران بون مثلا خندق و چاقی شهر خندق آزی دست بکر چه و یعنی سببه که جدر با دازی دست بکر هبو که ترکیه چت خواستن که پیاده نکر یا زی صالح مسلم جبو و نکر که اف پیوندی قطبون ترکیه پشگری آوان چهته یا و کسیندن کرد Ya dibi varı da ben gelek carcı birasti nivîsand. Yani hel navalat li Türkiye bum li İstanbul'e dijiyan malam nur bul evrenseli gelek nivîsem derket. Li gelek aliye dince peyvinen kuda birastice hatta ku aklım cebriye men van tiştana nivîsandu got. Yani kanaat amen evaku Türkiye pişti ku aloziyal Suriye destpekir hesabên xwe ser Sûriye di destpêkê de xwest bi riya Kurda pêk bîne. Yani belki ev ya ne tane serê xwe siyaseta Tirkiye bû, belki hêzên navdetewî yên din jî nav vî karî de hebûn. Lê axir divê hewldanê de şerê li Bakurê Kurdistanê 2011 û 12 pêvajoya Oslo jî xirab bû û xurt bû. Pişta ji dişkeva 2013 de pêvajoya çareseriyê dest pê kir. Dema pêvajoya çareseriyê dest pê kir ew tiştên ku hevdîtinên ku tu bast ki yan gel Salih Muslim û dewleta Tirkiye wan sala bû. Yani wan salan hatin çûyîn jî bi pêvajoya Sûriyê re em bêjin PYD re jî çêbû. Yani axir dewlet û PKK hevdîtinan pêk daniyan. Yani divir hevdîtinên PYD û Tirkiye ne tiştekî xerîb bû. O birastî jî Tirkiye divê pêvajoyê de Dozdê Nîsanê de min televizyonekî dewleta Tirk di mêvan bûm CNN'ê de min vê tişta got. Min got di pêvajoya Sûriyê dewleta Tirk xwest Kurda wek alavekî kar bîne. Yani destê xwe di wek hincetekî wek em bêjin ji bo berjewendiyê xwe kar bîne. Ama wê demê de dît ku ne dikare Kurda ji bo berjewendiyê xwe bikar bîne. Çünkü Kurd axir dixwazin meseleyekî bi awayekî giştî çareser bibe û ne jî dikaribû pêşî li xurtbûna Kurda bigre. Îja piştî ku vê yeka dît ji bo pêşeroja xwe gavekî din avêt bi tevî planekî. Plana çokdanînê planekî wisa bû û îja dest bi şer kir. Îja dema dest bi şer kir
زیادتر پیوندی خود گل چتین سوریه و داعش و ادنا فلان به من خورتر کر ولا درخست هولی yani vega beji jbovi eko heri zede birasti dikarı bu liber siyaset avi ravesti dikarı bu peşil siyaset avi bigrin Kürt bun o erişen mezinci serbi gerek Kürt vahanin Rojava'yı Kürdistan'ı yani meseleyi Bakuru Rojava hatta meseleyi Başurci dvi varide lazım hemcev kut nekin jbovi ki şu gav kadın usa duru direjmin belki bahsa hevgirtina Kurdan yektiya Kurdan lehevkirina Kurdan ediyem çi davdikim birabikim min bahsa yükür yani devlet atır belki bir serexu belki bir hezen navletevi nerina hezen navletevi gavenu sabit ama dure guheri fakat işte ki dınca heydivirde yani devlet atır kedi yek devlet ekline yani salin 2010 haftan verde pişti sala 2010 verde edi nav devlet edi ev ariyen Avrasya'yı u NATO'yu u serdeci kurtbuna ariyen kuş xurad bejin em İslamine ev ana zedetir derketeni oli bana nav sistem edici dava ki kurt cigirti İşte ev hezanacı her yek devlet bu gor xu bariye kibedik şire nuha usa xuyat keku aliyen İslami u Avrasya'yı yani ben Ergenekon'un demek ki zedetir xurtun dınav devletidir o Bahçelici yani Juan Aliye yeke evyacı tabi Nijat Peresti u embejin milliyetperveriya Türk zedetir derdi evanacı tabi bandora xullekir çünkü o hez jali ki vecid nav xudeji şereki usadı ki yani belki o derketira Sedat Pekerci yek jvan hesabı yani carekidin ev hez disa lehemberi hev çekin xub kartilin bir rengeki evanaj lazım mered bibine ama meseleyi hatın çuyuna peyde u embejin hatın çuyuna Salih Müslüm u ev tişten kul Rojava'yı Kürdistan'ı nuhad kavmin ez jvan havuldanan cüdatır nabilim İro belki tişteki din hesabeki din tekirin yani çuyuna Mackenzie bu Rojava'yı Kürdistan'ı hevditin avan gel mazlum abdi u cigiri Serok Veziri der ve Velatiyı Amerika'yı tişten rezeli mi yani diyareku çünkü çağa hiç ne hattayın yani hem bu böyle hevditin ama da hevditinin akımıyla hem nizanın çünkü başvuruya Kürdistan eji Luan derajı hevditin kirin hem nizanın yadın ev rayadarın dema Trump nahajvan yek tüneye yek vek biret makkurt disa Luan dera roleki danevi evana ve siberoş çimi goverinin hemi behevre bibinin ama tişler dibilim ku havuldanın cudacı yendinci hene evanacı ez jve pevajoyu cudatır nabinim ama dıvır da jiboku deste kurda xurt be lazım Kürt ba akılane tedbigerin yani Kürt nikarın deskeftiyen xu kurbana berjüvendiyen partiyen xu bikin berjüvendiyen şahsiyetin xu bikin nikarın ve yekabkin brastici ekub viyavayı bikin ve siberoj lehember gere Kürt suce herimezin ve pek binin yani ki halid ve birabbe lazım viyavayı bir fikri Kürdistan, çar perçeyi Kürdistan biraz tici berjüvendiya hem bu partiyan xurtları gama Kürdistan jitbejim terasere xo Kurdana fikrim Kürdistan edi gelek milletleri hem bu milletin Kürdistan edi ve azat bijin çi kesin serxobun etparezin çi kesin xut muhtari tparezin xusari tparezin qatne mühime Kürt kul ser aqa xo bu azat bijiyu karbe xu bu azadi re ve bebe ev yacı her tişti peştetiri yani jibo ev tişta pek vere lazım hemu hezen Kürdistan'ı hemu hezenli Kürdistan edicim behevre bıxabtın behevre gava bağlayacak. Bel. Kefeyin na tişteki gering heye ku yek jê tiştên cenab-ı tebas ke lehevatina hêzên Kürt sedemek jiyek ew e ku dema ku siyaseta ew be
به هف نکس برجواندی وان یا زی نکار ببینجم هف هزا کمای سیم تنه یکو ام کاربن هزا مای سیم تأثیری لسر شاشین وان لایم بکه گلو هم چواد کارن هزا که نتوی بلایان کاربن پیدا بکن که دما ده هز به هف نکن او هزا سیم مداخل ببه که کار ببه ناونجی تأثیری لسر رای گشتی یا کرده بکن Kak Hacı yazdı da tişteki samimi bejim. Brastici tişteki dili kudar bastı bejim. Eğer milleti Kürt ne bine amigo nav kavsiyedi bir kartiydim. Yani Berjandiya partiya xud serbe her tişti negri o brastici hem rahneye xuji hem dostariya xuji karibe be avaya ki reku pek bilir bike ve çağı gelek tişt hesatırdı be. Yani mıhabın İl Bakure Kurdistaneci, İl Başure Kurdistaneci, Rojavay Kurdistaneci, hatta kısmen Roşlate Kurdistaneci. Yani lehefkirina partiyan da kasi bir partiyare nabera partiyan pırskireke ev kasi nav cemavari partiyan deji. Heye dıvır da yani rol zedatir dikevil ser medyayı. Rol zedatir dikevil ser insan enmeyen revşenbiru velat parezu peşketi. Yani emne mecburun gava Parti Demokratik Kurdistan rakhne dikin jnabe berjertirledin. Em rakhne bikin, gotine xujjere bejin. Fakat gava em rakhne jidkin, em bizanibin ku Parti Demokratik Kurdistan, Partiye ki Kurdistan'ı o bsalan ket dayı, o bsalan berdel dayı. İro tişte xrab jibikin, meriv dikari ve tişta berçav bikre. Hemen tiş jibo pekike jider bastarı. Pekike ji bsalan bedel da yani hatta 6000 insan divi şeride jiyana xuş destan şehit bune bu Kürdistan'ı şehit bune tenel Rojavay Kürdistan'ı ve çend salen Dubai'de bazda hazar şehit hene o nezisi hazarcı birindar hene gazi hene em kadri bana bigrin jbo ve ekeji gava em rakhne xuş digrin em dostaniya xuş nişan bidin bawa ki sammi rakhne xu bigrin bawa ki sammi dostaniya xu nişan bidin yani İro çıtıştek bime nadı fam kirin. Ez bimrimci, biminimci yani ev deriye peş kabule çımal ser Rojavay Kürdistan'ı hatiye girtin naif fam kirin. Biraz diyece naif fam kirin. Yani hatın çiğnek serbest mi ya? Yani Kürt ben Cumokuş odaya ki bala kuderbasi odaya ki dimbe lazım desteydi pasport ekibi. İrola hem Avrupa'ya hem dijinci hem de bilinci hem bu kez bağvayı ki azad dikarın herin var ya hem Kürt nabgara hem de deriyle hem de girin. Ki kuvve derya adlı sere Kürt'deki din girtiye kadın 7000 car belayı bir de. Yani hem lazım van tiştana beşkere beşir. Ama dıvırda tişteki din şey kessek dikari lehember aliye ki din be hukuki bike. Libaşuri Kürdistan'a eğer destatları ki ebe o ev destatlarıya be hilbijartire katibi ser hüküm hem Kürt mecburun rezli ve destatlarıya bigirin. Em lazım rezli ve destatlarıya bigirin le em dikarin dikemasiyan deci hem uğraştığı kubecin. Eğer yek kesek gendeliye kiribin nav heza hükümet edi yancı nav partiye ki de em kuduzan em lazım ve ekaj bejin jboku Kürt jvan gendeliyan jvan khrabiyan halas mı yani iro ben hem salih serok komar Irak'e jbo yasaya ki havul dedi yani ev bu kaç kere bejikus biz milyon dolar hın rayadarın başarı Kürdistan'ı hın rayadarın Irak'e dizine gendelik kırın dedi beje havan işlerce hem beje çıma jbo civat jivek krejiye halas mı jbo peşeroja kurda hem van işlerine beje eva ne dişminatiye eva ne khrabiye eva başiye jbo civake ama disacı em tişteki bir fikrin biraz dici em çici rakhne dikin bağvayı ki esası partiyan ve şahsiyetin Kürdistan'ı lazım hem pivan ekime hebe be pivan nebe hadvi valide zehteki mezenci lazım hem denin ser hemu partiyan yani belki hezen esası ve kadeke PKK dukuyor ama dibe hezen hükümet başa mamasla tişte go işte Cenab-ı Tebas kir tebas amigotiye kir yani heze kame ya zirahandine kame
تنه کو امکار بن دما یک شاشیتی کی کر امکار بن اپینیون کی چکن وان کوم بکن بیژن کا ام چاو کارن آوکیل وی آگریکن ومرینن یعنی دوید هزه کی روزنامه‌وانه کی قدرگران هبه ماس مدیا کی کردی بلایان هبه که کار بر هزار روشنبیری یا هزار نرازی بونی لدجی وان کسان به حزب که بین جمع هف بیجوارن که که درده و پرسگری که و چنه ورن سر ماسه به هف رونین خبر دن حل بکن امنی کار نوی بکن یعنی اف بلکی پرسگری که همه جور درد کرد Yani tiştekil rastı. Divi da pırskrek de medyayın medecihene, pırskrek de siyaseta medeciheye, pırskrek de gelek alyan heye. Ama tiştekil dinci heye. Biraz tici revşa ben ne vak 10 sal beri, revşa ben ne vak 20 sal beri. Yani bu taybet pişti ve koronayı bu heyama koronayı hem de beciler dezi 2 salı bandora kulsere bu civatan kiriye. Bu divan platformandı ediwek berejinene biz sedan kes malperin xo hene stüdyoyun xo çekirini ve şanın xodaki kem zede herkes bir rengeki te temaşekirin te gudarikirin evan platformana hemu karbinin bir rengeki ama vek çeker brastici vek çeker yani ali yemeğe çeker dve zedetir derkeve holi eğer hem gava medyaya ki aliye ki medyayı kurda رخنه دکن و ام ایریش خو به آوایی که توش به آوایی که دجمنانه دبن سروی ام بزنم که او نه چکره و او تشتک جی چیناکه او تشتک جی چیناکه یعنی از نخوازم نابدم ama gelek aliyen meyin embejin rojnamevaniye siyaset ama ve gredayye yani siyaset ama hemberi hep çehelvest digrim روزنامه انمجی تلویزیون انمجی لهمبری هب yani لهمبری civaki ve helvesta digri yani navnadım ama davayı keşkeret karım bejim bir son dukkasam hint işte koyaz vak khud zanım vak nave khud zanım yani dertim de rozname ekide yani de malper ekide yani de televizyon ekide davayı ki cuda hatiye nivisandır o gotun ya ne vaye çıma viyavayı te gotun ama lur lazım el ser tezanin yani ser masaya ki amade hati amade kirip cibo berjoen diye partiye kitle kar ali. Divem jwana xalas bin avant istanaji em rengeki rekdem ki. Hat ki deneye em nikarim biye kidin em nikarim bixu. Yani ezmet fehim şık yol medya haberi dikaptım. Et şekidin nabejim medya haberi bername çetkim. Fakat etkarim bixu ez bir rengeki siberoj gotureki bin vide bibirim ez nabejim. Hemmu kesdi hemmu medyaydı ve tiştabkı. O gerek havari kulüvrajı bu anı dikaptım ve tiştabek değilin yani. 7,000 carcime haber dayı Brian Heja jnabe berjertir. Jirraxneyin tuştur peyve hem peyvenler baş lehember siyaseteki kurda hem bir karneyinin. O bir karne atiyeci. Ne zanım ez ber siyariye hemmu kesini karım divivaride bejim. Ama divivaride dijberiye kişi ne bu ya? Nahatiye gotun kusbe hatta evare ve gotna bıkın ama hinciyanda tabi havcına kıttı bu peyvan aliyedin bejin bin peyvki cardacı bir düçeye ki tutkari gerektirsen ne başka ki yani İrot işte ki acebi ya yani medyaya Kürt Beşeki Kürdistan'ı ne karı bir kuvveti ne karı bazadi xabatın xuluke. Yani biraz ticiye şerme jbo me emiya. Jbo me emiya yani İro çıma medya haber yancı ister ne karı bile hevlere bir ki ofiseki veke olur ba azadi bir kaptı. Yancı embejin televizyon ekidin eğer kemasiye ve emrahtacı bir çıma ne karı bir Rojavayı Kürdistan'ı likamuş diye Kobaniye cihindin buraya kuvveti bağvayı ki azat bir karı bir kaptı yani ez gavale hevlere ben bıkabettim rozlama vali bıkın ma mecburum Parti Demokratik Kürdistan bir parizim ez ne parizim ama lurnu çekiyani itkim rozlama vali itkim demokrasiye ve lehevkirine ve biraz ama dvi varide pıskreke me hene dvi envan pıskrekan çareser bıkın jibo çareseri ya yüce dvi en bilev bıkın tam bilev nekinci biraz tici gele gotleme ve havayı bibine
ama devir de samimiyet iştekidini, samimiyet ciddi vallahi. Ciddi peftir, çi derman himetine mukabil. Veli, gelek spas kek feymalatava pırs gelekin o vakti pır zü derbası be az pırsa kilse ve kim em çavat karın rahi برخوادان کوبانی دناف ملت خدا جاره کادن زندی بکن و بوی رحی کوبانی هم تا بگرم تا که تاثیر خو هم روجاوا بکن هم جیل باشور و پارچین دن بکن Hala ruh kobani pir aşkere yani ev ruh brastici bilehefkirina kurda zedetir heviye kurda kurtkir bu derhistole yani sedem çıdı bir birabe sedem çıdı bir birabe hesap çıdı bir birabe legava ev peşmergeç kabul ederketin jipirsüse Suriye ketme kobani ev gelek tişt guherat yani ev ruhiyeteki mezin bu haber yavi emver astiye cehevre bejim bizarbın yani brastici ev roja daviye ya pence cotme yani 1000 metre ser deriye sinor mürşit pilare babu kasi 400-500 metreci dühündür de bu yani nezi 10,000 insanlı uğra bu devlet Türk peşil uan girti bu o Daesh yan hem mu bacar dest kıstı bu deham bomba davetin top davetin serva vallahi canla top diketin insan jiyana hoş dest didan disaji gelek şervanan lur serve deriye dikirin netkirin derbasi bir haline duş ku derbas biraz şervanan devlet Türk asten gider kıstın çek teslim duhastın teslim bigirin ye şervanek çek yok teslim netkir lelur ljumo merine ha merine şerdikir düşü ser merine o gelek şehit cilurdan ve berhudan ki behem paye yani lazım beditin prastici gavamere bahsavara deki kelogirici dibe çünkü var hocalar hoca zor bu le iro dibe ev ruhiyata care kidin çebe yani gava serekaniye tedagir kirin gava afrin tedagir kirin bu keki kurdala afrile jali wan çeteyin krej ve engeki te kuştun yancı te tecavüz kirin lazım hem hevdu hemu van rastiyana bibinin ol ser van rastiyan brastici bağvay ki kurt jbo damezrandına ki rahi ki kurt bıkaptın bana hemu dileme yaşandığını dibe em van eşana bir nekim o banga berpirsiyariye lehemu ezen Kurdistan'e bükün Çin abi dibe PKK Çin abi dibe PDK YNK Hizbi Demokrat İran PSK PAK KKP ki dibe birabe PYD hem mujidvi varide dibe bi berpirsiyari tevbigerin o jibo peşeroja Kurdistan'e jibo azadiye gele Kurt o jibo azadiye hemu milletin Kurdistan'e dijin behevre bıkaptın ama hezameciye ve devemeye levemeye jivi peftir dilemeye valla jivi peftir çık kes jimeni karı davkaz etmezim bükün ancak karın jipartiyen kuyen Kurdistan'e vantişlara davkaz bükün dvi varideci berpisyari piştavana kuyu Kerkük desteme çüye hem Kürt suçlar ama seri de ev aliyen hükümete başvuruyor Kürdistan'ı taybetçi PDK u YNK goran kudnav hükümete ciddi girtin ev berpisyari Beli gelek spaskim kekfeyim rast او روح دست ما دای امتکارن بخوازن امتکارن وی روح پیدا کن مرد به خلقین کار و به خود کاره گوتنا کتاب برج بحث کرد گوتنا کی پیشی ازی برکی جوی دا ولی بین سر پرسه کی دن که فهم نا ترکیه به پشگیری داعشی ام بجن چکو تقمنی gelek daş خادی کرد پترول جوان گرد چک داوان و تشتوا و هر وها برای آوان سریکانی و gelek دورین دن دست کرده دا بو جدر خست تجنها پی و توی تشتین کش دست کرده هاتیه در خستن چقاسا بهیوی که ترک عفرینه در کفن او پاشا روژا از پیش روژا عفرینه و
دورین که هاتنه داگر کرین تچواد بینه یا چه هیویه ترک و جوان درکوین تسلیم چتین که پشگیری آمد کرن تسلیم وان بکن یا خاصا گش بینی دیواره ده با پیش روژه yani biraz hesanı ne zvi bejim Afrin 400,000 Kürt le dijiya beriya şer pişti şeref nüfus nurci zede bu gelek koçberici hebun nuhal Afrin'e nizarım yani insan dibejim bahsedikin siçil hazar Kürt jinemaya belki o Kürde mayıcı hemu beden bunu yani bir rengeki zahta çete u devleta Türk luan dera brastici bandore ki bazın kriye yadın edi Afrin vak bajare ki Türkiye'ye yani valiyevi heş Türkiye hatiyabetin posta perev nizarımçı pere Suriyeci lur der bastı yani pere Türkiye lur der bastı pere Türkiye tıkaptilin icavan tışlara hemu jibben işandı da ku demografya uğraşı xırak kirdi. Süceki insani pekalini yani eğer havuldareki navnetevi nebe prastici ev helvesta devleta Türkiye vek embejin kırkırındaki ne editin ola hembeliyoyi prastici bağvayaki tunt helvestaya girtin Türkiye be hesani be dili ko cur dernakeve yani tabi tişteki dince Siberoj belki de çareseriye gelin tevai Suriye u hezen Suriye u hezen Rojavai Kürdistan'ı behev dikin tişteki din dert keme oraya Türkiye mecburiyeteki jberku devleteki jali deteven yekbuyi ve hatiyen askerin mecbur bimin jur derken tişteki din fakat laliyle efkirina Şam'ı Rojavai Kürdistan edecek. Pırskireke Hafız Esad Beşar Esad heji mantalite babeko halas ne buye heji Kürt ve milletteki nabilin o dubece bira teslime mebed. Van deveran bira bıdıbın bandorame yani carek idim ev destlatları biraz holerabe ev kuseri biraz holerabe en van rebe bıbın. Yani dijimlatiya Kürt bir rengek idim dinavi halinde bu kuji edibece. Evci evinadı şu Türk ve valayı istifade kirin devlet Türk ve valayı istifade kirin van derna dagir kirin ne hesana ama Kürt be ev bikin ev zedetir hesatırdı be evci problem eki ama yani evci reyeki fakat ya esası hezen ve herebeyi yani biraz tici eğer revebriya baş Rojavai Kürdistan'ı çok az kurt bebe tıkkada nevdeteyi de çok az zedetir kayın bebe eve deste Türkacı evkas devleta Türkacı evkas lavaz bebe ve jur mecbur bebinin derkemim fakat jiro hatta sıbe merim demek ki nezde mukabines tişteki usan abinim fakat Dumayı ve her Afrinci azat bebe ve Serekaniyeci Girespici ve Ahmedu embejin agirici azatlı ve evyacı bavriyamla esasiye yani ki de beraber ev zakt zulmahu hatta davi ne kadar sergeli Kürt bu evci berdela ve tekoşina mezene yani 7,000 insancı 1925 hatta euro dvi varide jiyana xuj destanı berdel ki mezen hatiye dayın ev berdel valla ne çüli yani evyacı diveyem bizarbe. بله که فهیم نه دستپیک دا پیلانه که دولت ترک او بون دم شر سوریه وقت گرم بون اینا ترکیه افرین داگر نکر بون پیلانه که وان او بون که پیشی لکردا بگرن کرد خوش باشور بگرن حتی دریا سپی که خونه گیجن دریای دوی پیلانه دا belki Türk serketin evi planı peşile girtin o her oha demografya Kürdistan'ı coğrafya Kürdistan'ı jev qatandır mesela Afrin'i ve neşten ku kanton bigijin hev ev xat jî duy varê da serketin jinha pê ve
مترسین و هات بینی گلو که جارکادن ترک هیوی وان اوه که دبیشن امکنگی بخوازن امتکارن دیسا روژاوا داگر بکن و هر وها به ویوه گریدای سالا 2023 صد سالیا پیمان لوزان جی خلاص ده ترک دخوازن بوی خیال که حدود خود فرح بکن بلکه خیال دکن لی جالی که وزی مترسیان اوه دبیت تشتی که دست مدای اموی بپارزن ام هنک خراج ری بکن بخوازن پیشیاخ فرح بکن او تشتی دست مدای زیهش دست مدای نکنه تو بوی پیمانی و گریدای پیمانا لوزانی تیپربوناوی و بطالبونا حکم بین پیمانی و گریدای چه مترسی و بخواه ده چه بینه تدکاری مرا بشکی دیتنی خود بیواره دا بیجی Yani cali devlet Türk ve tiştek aşkere xuyadı ki kanaat amıcı devlet Türk çiş desti bey ve taksir neket. Çünkü ev tişten ku iroji dike hemu beyeka bebel nişandıdı. Yani devlet Türk pişti sağladı hazarı bazdan edi kurahiya stratejik go dem Ahmet Davutoğlu'ydu. Siyaseteki nuda dest bekirim. Ev siyaseta kurahiya stratejik nuha desti hükümeta Erdoğan'da. Erdoğan peşengiya beyeket ki ev ji berfireh kirina aha Türkiye yani düve berfireh kirine de ji Afrin'e begre hatta ev siloren serbi Bakuru Rojavaya Kurdistan'ı o jurji Şengal'ı bükevin hatta Musul'u Kerkük'e van heramana hemud digri bin bandora koy yani devlet Türklük hazırlı van dera bağvaya ki beni hükma hukkayın bükü belki rast ve vak ahin devlet Türkiye nişan ne de çünkü velur hezen navde teyücü bükevlen navderi ve fakat ve dagir bükü pişti dagir kirmeci ve van dera jiboku karbi demografiye xirab ki o brengeki xukurttur bükü bıkıptır helvesla devlet Türkiye. Bu gava viya pek aniyeji jinakokiya devlet anji istifade kiriye bir taybet jinakokiya navbera Rusya ve Amerika'yı ve ku ev nakoki heji heye ev yeka heji derfet dedi Türkiye yani Türkiye ve siyaseta bir hezahu ve naks diye meriyeti ve siyaseta bir rengeki jinakokiya devlet an istifade kiriye o her du devletçi taybet Amerika ve Rusya o her vaha devletin yektiği Avrupa biraz tici jboku devlet Türkiye jbin bandoravan derneke ve yani berjevendi van gel devlet Türkiye xıra nebe ji gelek tişten Türkiye reji çav gırtını o her vaha tehdidin densine Türkiye'de şey yani ev 4 milyon koçberin Suriye'li Türkiye Juba Avrupa xatereki mezini şkura usad bejin yani ev 4 milyon insan bir rengeki varın Avrupa'yı peşil van vebe ve serubine hev Avrupa ve pevajoye ki nu dest bebke ya hem o iktidarın Avrupa'yı ciddi tırsını jiber ve ekeci pişkiri dan Erdoğan çavle girtin her vaha embejin berjevendi vani aboriji o gelek çekin mezinci difroşun Türkiye yani Almanyacı difroşun Fransacı İngiltere'ci Amerikacı o 5 çarsda atlitin Rusyacı çekan difroşu bu pere ekimezinci heye vancı Türkiye'ye jiber ve ekeci vanna kokiya Türkiye istifade kir van siyaset ahu bire ve bir ama divir de eku peşirli Türkiye gir berhudana kurdaya yani dive em ya bibinin eğer berhudana kurda birasti türe bana Kürtçi ala teslim bu ne hember devlet Türk bikşandara hatta nuhal vandara evtişten kukastımın pek anibun onu hattı püskireka devlet Türkçi türe bu yani ve her avayki heri kurt ve ben peş ve mesela ev aloziyen kunu hadı jiyanji ve ne jiyana le iro ev khater jihole ra nebiye belki
avayı ki eşkere ne kadar erişim xud ser bi Rojavayê Kurdistanê bibe ama bavayê ki eşkere erişim xud ser Başûrê Kurdistanê dibe. Yani em bahsa Afrin û Serêkanî û Girê Spî û deverên din yên dagirkirî ya Rojavayê Kurdistanê dikin ama îro li Başûrê Kurdistanê yani ez şerm dikim bêjim sîçil baregeyên askerî heye. Baregeya Bamernî heye her iki em 1500-3000 askerên Tirk li wir heye bi dehan tankê wan li wir e her wiha ew çekên hewayî yên bi çek û bê çek û falan û bêvan hemû ji wan dera radikin yani balafirxaneyekî dema Saddam e ew ciyekî herî mezin e yani PKK dike sedem li başîkayê hêzekî askerî ya devleta Tirkiyeyê hê jî dikarin derxin yan jî bi rastî naxwazin derxin lê ew jî piştgiriya hêzên Sunne ya dema Saddamî dike buhan re em bêjin li hember heşt şabî dixwaze hêzekî hêzê Niştimanî Watanî û nizanim çi dibêjin ew ji Sunneyên Muslê piranî pêk hatine li wir baregeyekî askerî yani li hemû deverên Başûrê Kurdistanê li hemû ciyên ku piranî jî qereqolê wan nêzî gundan e nêzî gundên sivîlin li wan dera ji bo parastina xwe jî nêzî gunda danîne li wan dera hemû baregeyên askerî ev dagirkirin e eger sibeloj li wan dera bi rastî jî ew tiştên ku wek siyaset dane ber xwe pêk bînin bi rastî jî di serî de Zax û Şengal û Musul û Kerkûk hemû deverên din jî ya Başûrê Kurdistanê jî dibin xeterê de em lazim e vana bibînin. Ha ji bo wê yekê jî divê Kurd bi hişyarî bi aqilî tev bigerin. Ev ya nayê wê manayê ku wela Başûrê Kurdistanê pêşmerge bira li hember dewleta Tirk şer îlan bikin dest bi şerekî bikin na ama divir de lazim e ew jî hêza xwe di qada navdeteyî de bikar bînin û hêza herî mezin jî lazim e li hevkirina Kurda bi awayekî xurt derxin holê yani divê hevdû yani bi rengekî qanî bikin ku devleta ev ya jî heta belê heta PKK û partî pirsgirêkê xwe bi siyasî hel nekin ne PDK û heta hikûmeta Iraqê jî digel ew me nikarin li hember Tirkiyeyê helwîstekî bigirin yani ya mihîm ji bo Kurda ku Kurd bi xwe pirsgirêkê xwe yê navxwayî ez wisa difikirim yani bêguman PDK û PKK li hevkirina kan lazim e li hevkirinekî bifikirin ji bo yekê jî gava babêjin ama heta jî bi vî awayî naçe yani bi rastî jî eger li hevkirinek tune bi madem xeter mezin e vê çayê hemû Kurd jî lazim e li hember vê xeteriyê helwesta berxudanê bigirin yani mixabin belkî berdêlayî giran be ama çünkü hebûn û tunebûne ji wî pêvtir rê namîne yani ya ciyê ku Tirk têkevnê Türk têkevnê dagir bikin dernakeve yani başûr dibe Rojava dibe lazim e hemû kes hemû cure xebatê bide ber xwe belê yani axa me dagirkirine ji wî xirabtir çê ye bêgme spas dikim kekî fehim çend pirs hatine wan pirsa jî bigirin kek Nedîm pirskî kiriye û kek Zagros pirskî kiriye em berê ya kek Nedîm bigirin Kurd e awî dibêje kek fehim tu Meclîsa Tirk ji bona Kurdan çareseriyê dibînî yana Meclisa Devleta Tirkan ez çi car wek nêrîn di wê meclîsê de hebûna wê meclîsê de red nekiriye yani bi vî awayî min red nekiriye Kurd eger bi hêza xwe bi qeweta xwe bi hewildana xwe bi têkoşîna xwe çûnû wê meclîsê û di wê meclîsê de jî helwesta xwe bi hemû awayên xurt derxistin holê bira li wir hebe bira destê xwe tiliyê xwe bi her awayê di çavê wan û pozê wan xwe di wir de zarara betire ama çûyîna meclîsê bi ser AKP'yê ve bi ser CHP'yê ve bi ser partiyên din ve yan jî li dijî karanîna li dijî berjewendiyê Kurda li wan dera kelîme naye ama ew der jî qadekî tekoşînê tiştekî ez bêjim yani îro êdî siyaset ê wek 45 sal berê nine
براستی belki de nav hemû Kurda da em bêjin ew serxwebûnciyekî xurt digre serxwebûn wek helwestek di mejiyê Kurda de fakat siyaseta rastaqîn hin tiştên din pêşerojê de derdixe pêşiyate yani siyaseta rastaqîn siyaseta realîst jî van tiştana gava derxe pêş de lazım e yek tiştek tu bifikirî ez li çi ciya bi hewayekî bi çi hewayekî zarar nedim tevgera Kürt, zarar nedim milleti Kürt, zarar nedim tekoşina Kürt. İca lurji yani li meclisa Türkan vallahi hinde bederci lurdanı gava bu kazıncı davecin. Hani kesti bejin ku valla Ibrahim'u istifa bikin jur derken istifa bikin ve çip koyarım. Yani şu devlet Türk duhazı van jur bave. Yek jilur gava van tiştana tirin zaman van teşhir dikin. Yani divi valide siyasetteki realiste ha jibo çareseriye hezeki esasıyla na jibo çareseriye hezeki esasıyla jibo çareseriye heze esası hezen Kurdistan'ı dibi valide kat çıkan tüne yani evci dena ve beşede dikarım ve beşeki cibigrin ama ahir tişteki dince he siberoj eğer en karibin gavna bavejin yani tişte hoşa bu rastijme Kurdistan jnişkava tekoştama ser biketana u me hemu axin Kurdistan'ı azad bikirana u roştiradıncı vek başvuru Kurdistan'ı sarado diye ki kavmi me al bikşanlara ve guherinek mezim pek batana yani tişten vek Rojavayı Kurdistan'ı vek be bazari derketme ole ve baştır bana ve mümkün ki tişten misal bakurcim kavmi siberoj ve siyasetçi derki peşmen zanım ama ve biraz tici hebuna Kurdan di parlamentoya Türkiye'de az vak zarareki mezun nabilim. Bu her vaha zarara devleta Türkiye yani ev duhazın van jur bavejin evarajı havul dedim. Dibejin evarajı kadı tekoşliye ama bir tekoşla bir veşirin. Ve carla kemasina bu valla carla hen gotirin van parlamenterin meyin HDP dul bilev dikin em dibizin hem bu xuji acizdi bin az bu xuji acizdi bin fakat rakneyin tujin agrim ola biraz carna va kemasiyen küçük jiyabin ama bana ve krabiye kimezin nabilim yani beşek siyaseti ezanın van gotneyim koydu bejim belki daha gelek temaşevan yancı göhdarvan jiya acizdi bin ama siyasete realist jimerim lazım jiçav dernexe İrol başvuru Kurdistan'ı hükümet ayrımı Kurdistan brastici ve siyaseta bu hostayı dik ama carnacı kaba be hostayı dimeşine zarar ciddi ama disacı siyasete realist dedi İro ve helvestek heye yani benim bu kazıcı ne kazıcı heye çünkü salem penci de şeste embejin xebatin tekoşina netevi birengeki cüda çareserdi bu. Dünya du blok. Bu iro du blok tüleye kapitalizm bağlı ki serket ile hemu cani bandora xuddaniye o meseleyin netevici bir taybet meseleyin Filistinu Kurdistan eci mıxabın dedema eğer çareseri ekjere hebe dedema heyema kapitalist çareseri jere heye bu ev çareseri nava kavse de yani ve işte Afrika'ya başvur le Kamboçya'ya le Valatendin çava hat bir kararın emriye kaçı dizarın yani. Cerrahlıya ilvandereye ama ahirevci siyasetteki realisti. Rase. Çareseri de meclise de minel sere ve civata Türk çıkasa bibe demokrat o rasti demokrasiye ki rastaqin vere o باوريهم دموکراسی و بیش کردیت حوالاتی من ملت کیه حقیقان مچبه ولات ببر آواکری حقی مچبه یونجه و اتکارت ولی دموکراسی تنه و همین پوچه پرس کادن که زاگروس برواری کریه گوتیه پرس گلو دولت ترک به پیمانه که دگل شام و اسد افرین داگر کرده هیه کرد ناچار ببین
واتر و بریا خسر بلاوازیل گل شامل هف بین بهن بهانه چبون و او در داگر کرن نزانı پرسات yani jibo dagir kirina Afrin'e tişteki balamıdık şine ez bejme ve demi mijnez ve Chopin bu pricaran jibo aktörün ve demire bu haberde beri ku em bejin erişen dagir keriye dest pê bikin hêzên Rûsa li Afrînê hebûn û ew hêzên Rûsa wekî kontrolek dest pê kirin hemû ciyên ku em bêjin ciyê baregehê eskerî ya YPG û YPJ li wan dera çêkiribûn li hemû ciya geriyan yani goya wek li ku çiqas hêzeye û falan bêvan lêkolîna wan kir yani kula dila ji bo parastina wan bû ji bo êrişa dewleta Tirk xeterekî wisa heye ji bo ew xeter çê nebe. Ama dura ji nişkava hemû hêzên Rûsa navêna sê roja de ji wir paşvekişiyan gava paşvekişiyan beyan hat ku ve êrişek dest pê bike. Êrişek amelekariya êriş tamam bûye ve dewleta Tirk êriş pêk bîne û em ê dest bi berxwedana xwe bikir yani ji berxwedanê pêvtir tu çare jî tune ye. Ha îja ew gavên ku Rûsa avetin çi car ji hikûmeta Sûriyeyê Şamê cudatir dine yani bi hev re girêdayê çünkü êdî em hemû dizanin ku hikûmeta Şamê tune ye Esad tune ye bi rengekî Rusya heye Rusya çi bixwaze wek wan tev digere ama li wir Rusya xwest ku Kurda mecbûrî xwe bike yan jî bi rengekî xwest ku heman tiş li girêspî û serêkaniyê jî pêkanî xwest ku bandora hikûmeta Şamê li Rojavayê Kurdistanê jî zêdetir bibe yani hem ji li Afrînê hem jî aliyên dinê ji bo wê yekê jî wek tehdîdek pêkanî ku niha jî heman tiştî li berçavê hemû cîhanê dikin yani bînin bîra xwe Afrîn çê girêspî û serêkanî yek Rûs tune bû piştî Amerîka ji wir vekişiya Rusya ji bo berjewendiyê xwe bi kar anî ew jî hêzên xwe anî li wan dera bi cî kir û her wiha leşkerên Şamê jî anî li wan dera bi cî kir yani ha Kurd dikaribûn li hemberî vê yekê çi bikin Kurd mixabin yani ew çek û cebilxaneyên destê wan de û teknîka ku destê wan de nikarin şerê hemû cîhanê bikin nikarin şerê Rusya û Şamê û Amerîka û Tirkiye bi hev re bikin yani ew jî mecbûrin siyaset bikin fakat dek û dolabên mezin li ser Kurdên Rojavayê Kurdistanê hate lîstin ha Tirka bi vî awayî li wir destkeftiyên xwe zêdetir kir dagirkerî ber bi pêş ve birin û bi feyde ji wir derketin niha Tirk devleta Tirk ji wir bi feyde derketiye ji bo wê tişkî bibûre ez kevankî vekim ez bawer dikim mesela Afrînê bi çekên saroxên S-400 vegirêda yani Tirka got Rûsa ra ew kir got hûn bikirin em ê çavê xwe ji wan re bigirin û hûn ê ez bawer tu rast dibêjî ew jî tesîrekî mezin e yani tabii mesela çarset jî li hember Amerîkayê wek siyaset bi kar anî heta niha jî yek carekî ne bi kar anîn û ne jî dikarin bi kar bînin yani vî awayî çünkü Tirkiye ew dewlet nine ku gava bi kar bînî jî ve gelek tişt bi hev re biguhere yani ew jî meseleyekî dû dirêj em zêde nekevine navê ama tiştê tu dibêjî gelek rast e di cî deyî tabii ew jî bu sedemekî yani ew jî yani axir em vê tişta bêjin bi Kurtayî devleta Tirk ve hêza xwe ne yek ji nakokiyan îstîfade kir ya duyemîn jî hikûmeta Şamê jî bi rastî Kurd çiqas zêde zarar bibînin Kurd çiqas lawaz bibînin ew qas zêdetir kevxweş dibe ji bo wê yekê jî dikare çiqas bi devleta Tirk re dijmin be jî ve zêdetir
pişkiriya Türk'a bike. بله لتشکی دن هیا که فهم از وقت فرصت فکر خود بجن از پشتراسم که ده حکومت شامی اساد ترکو و پیاده یازی خواستریا روجاوای کردستانی به مثلا ترجیح کرنه و خواستریا کردان روجاوا و ترجیح بکنه که ترک تکرمه درش بو که و به جویا چاو به هزک سوریه وی چاو لیمزد که ترک داگر کرد مینه بکوه زانه ترک تکوه و اون اولی اما روس جبر روسا بلکه شامل کاربون وی تشتی قبول بکنه. Ez ne diyor kanaat eden vallahi yani Şam tercih akı belki bir Türkara dijmen xuyat kir ama tercih akı jali Türka ve bikarani devleta Türka ve bikarani çıma Siberoj belki eğer ev hükma xulvan derece ki cibecib ke hatta ve demeci Türk ve jibo tünekirina Kurdan bixebti devleta Türk dibecim her cari ku Türk dibecim bira temaşeven xalat fam nekin yani göder var biraz hiç kastamın devleta Türkiye devleta Türk Luandara pişti lavaskirina Kurdan yani pişti tünekirina Kurdan ve Juandara derkeve ev der nebe Türkiye jibi ve Suriyeci xebayinin ve xatere ki bezin jihole rabin Irak'ın yani siyaseteki her beşi nahaci emdizanın ku evditinek kurt nabena Suriye ve Türkiye'deci despekirini yani ne dure ki sibe Esad Erdoğan Cevre Bece Brahim'in Esad Brahim'in Erdoğan ama devir de tabi Kürt'e istifade kirdi yani Kürt akıl temne gerin ve taliyede ertişler ve beserivan yani akıl temne gerin kastanına ve Rojava'yı Kürt. Evet kara oha ve kara oha ve Türk Şamir abicin ve nikarin derken belin az derken az paşa از تسلیم و بکم جبو که شام زی بجد جبو کرد نه بنتش تاکید کارن به وقت نکی واشه yani belki biraz bir şabere nahat ya kaptın ama az bavar dikim belki bir rengi kaptın bir ya Rusan ve bir şabere hati ya kaptın yani bir rengi ki hatiyeyle fikrin yani tamam evet işlerine çeviyor ama Türk Suriye hükümete Şam'e tercih akı büyüyor yani dikare jali devlet Türk ve deyne çünkü vi jibo xuzedetir xatar nabine ama şkola ember Kurdacı elbette diğer ember Kurda ve embejim bidijminara lev kirmedi be hatine ahen Suriye dagir kirmedi jibo Kurda dibece kastavanji dijminan Amerika'ya düyüvaride tabi elbette xuyale ember Kurda hatta noğa Şam ne goheran diye yani gelekcar hevditin navber avan da jiçi bu. Disa ne goheran le Siberoj çivi derki peşgabe nizarım tabi evjit işteki. Bel. Kekfeyim de saate me çegun ola pırın le enzanım çıkasa tetkari eğer Vallahi imkan hem bir kadinin başları biraya de saat geleke. Ere rasici pırs gelek çebun le belki az pırsa daviye bikem o bra tamaşavan zilme burin pırs gelek hatine ama az pırsa daviye bikem peşe rojaki çaval peşya Kurdad binin digel ku siyaseta Amerika ve Rusya diyare o şela Kurdaji mesela nafxoyi pırsgireke nafxoyi et aburi leşkeri civaki Kurdaji te bibini Kurd divan demi peş da li Suriye berbikove diçe ve Suriye ki çawa beta ava kirin mafê Kurda wê Kurd destkertiyekî çawa bi dest bixin ev tiştê ku heye wê bi şkurdara bimîne Kurd dikarin çawa di vê çarçaveyê de tev bigerin alîkî Rusya alîkî Amerîka van dewletên zilhêz ku bê wan av sar û germ nabe li herêmê da tu çi dibînî û her wiha tiştekî ku tu bixwazî giring bû me pirs nekir tu bixwazî ji bo temaşevanên me bêjî kerin. Yani ez dibê qenaat edim. Biraz têjî Kurd ne Kurdên 100 sal berê dema
Sykes-Picot hate imza kirin belki 45 şervanên Kurda tune bu. Hêzên Kurdaya qada navdeteyî dikaribin van temsîl bikin xwedî soz bin tune bu. Ve her wiha em bêjin piştî Sykes-Picot dema Lozanê de jî 100 sal bere jî bi rastî ew Kurdê ku karibû Kurdistaniyan temsîl bike karibû di qada navdeteyî de hêza Kurdan nîşanî cîhanê bide tune bû. Lê îro Kurd li 4-5 Kurdistanê herî kêm xwedî 300-350 hezar çekdarin. Xwedî 300-350 hezar şervan û gerîla û pêşmerge ne. Ev ya hêzekî ye. Bi hev nekin jî hêzekî ye. Bi rastî jî Kurd li hemû cîhanê jî tiştekê dî eşkere kirine. Xwedî hêzin, xwedî bîr û bawerin û dikarin ji bo parastina xwe her bedelî bigirin ber çavê xwe. Yani tunekirina Daişê û bi rastî jî ew şervanên Rojavayê Kurdistanê ew şervanên pêşmergeyên li başûrê Kurdistanê li hember Daişê dîrokekî nifsandin. Yani ev ya jî li ber çavê cîhanê qewimî û divê ev dîroka ji bo berjewendiya xwe bikar danê. Ev ya kemasîkî herî mezin e, ev ya jî bi rastî cihê rexnê fakat ev ya hêzek li hemû cîhanê nîşan da. Ol Bakurê Kurdistanê jî raya me çi dibe bira bibe. Ji heştê û çara vir de li hember dewleta Tirk, li hember dagirkeriya dewleta Tirk şerekî berdêlgiran heye. Bi rastî jî ew şerê berdêlgiran jî heta niha serpiyamayî û her çiyî xurttir bûyî. û siyaseta Kurda jî li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye ji berê xurttirî. Yani hinde sala em rexne digirin û falan û bêvan lê feqet ew berxudana HDP'yê divê were dîtin. Yani nêzî belkî 15,000 HDP'yî gelek ji wan yên kesên hatine hilbijartin di zîndana de ne lê yek kesek jî serê xwe li hember dewletê netewandiye. Vê rojê doza Kobanî dest pê kir. Yani ew doza Kobaniyê de ew parlamenterên ku zindanîne yan jî ew siyasetmedarên zindanîne yên bi Kurdî yên bi Tirkî gava dîfayê xwe dikirin. Bi rastî jî bi helwestekî xurt dewletê mehkûm dikirin. Eva jî hêzekî ye li hemû dinyayê nîşan dide. Îja ew Kurdên ku vê berdêla dane vê ruşta xwe li hemû cîhanê îspat kirine êdî ew ne Amerîka, ne Rusya, ne Tirkiye û ne Şam û ne yekî din. Ew her du ezman jî bi hev bikin êdî nikarin pêşîlî Kurda bibirin. Ew defter çû. Kurd siberojê de dikare destkeftiyên xwe zêdetir bike, dikare xwe xurttir bike. Ama ji bo wê yekî kemasiyên Kurda bi xwe heye. Ew ya jî meşserê bername de heta xeber da lazim ew kemasî jî ji holê rabin. Yani evana çê nebin, pêk neyin ve Kurd wenda nekin ama ji bo ku mafê xwe bi dest bixin ve belkî dem dirêj bibe. Ev ya tiştekî rastî yani 1925 de pek ketune bû. 1925 tebrandin, zulüm kirin, qetil kirin 1938 bû. Piştî 1961 li Bakurê Kurdistanê Parti Demokratîk Kurdistana Tirkiye hatiye damezrandin. 63-65 o taliyê tîp, navtîpê tu dirêjî tabii. Vara nebêjim ama hemû partiyên Kurdistanê piştî nodî bawayekî azad hatin damezrandin piştî hefteyî. Heftê yek, du sê çar, pênc şeş axir PKK hefteyî heştan da hat damezrandin. Lê heta niha evana hatine bi rengekî tekoşînê xwe didomînin. Lazim em vana bibînin. Ev ya jî êdî çi kesek nikare tek bibe. Ama hinde jî bêhêsanî nabe. Mixabin berxudan bitemre ve malık li Kurda xira bikin. Îro li başûrê Kurdistanê jî Kurd li berxudana xwe li ser piyane, li Rojavayê Kurdistanê jî li ser piyane, li Rojhilatê Kurdistanê jî li ser piyane. Ji 100 sal berê cudatir e. Pêşerojê Kurda ji doh vekirîtir e
لی بلکی جدوه جی بچک زحمتتره. بله که فهم تشکی پرسه که کرد و برسه که کرد جشکره مخواه ده مثلا هلبجارتن جمعین بود سوریه جی هلبجارتن و چه لیل دمین پیش باشور کردستان کد نوت دو هلبجارتن چه بود روژاوا جی تشتکی آواز چما چه نبگلو چه بد و چا و جبو لگیتیمیتت کی جبو ناسنامه کی شرعی جبو ناس کرنا دستلاداری روژاوا دقیقا نابنته ویده باشوری کردستانی وقت بینات بیجم از دورا بوم باشوری کردستانی جبو هلبجارتری قانونک در نخست چونکه پیمان اوتونومی یا هفته و چاره هبو بگور پیمان جی قانون عراق هبوش خوب پارلمنتوی کی لباشوری کردستانی هبو یعنی سر هفته و چاره ده هاتو بو دامزراندن و او پارلمنتو جی ده قانون عراق ادجی دستورا بنگهی عراق ادجی هاتو بو نویساندن yani لورش خو خودمختاری که خسریک هبو او خسریجی bu gorveye keci hilbijartıra xu pekanin yani bavayı ki bingehine bejin kanun ayı hebu dikadan avnetevi deji dikari bu veye kap karbinin o yacib karanin yani ev hilbijartıra başvuran başvuru Kürdistan'ı bavayı ki xurtçi jali hezen navnetevi ve hatta peşvazi kirin var va hilbijartın jid bin kontrol avandı çe bu. Yani evya derfete ki bu baş ekip karanin ojboye ekeci hilbijartıra parlamento yakun pekanin kanun evan hatta nohaji ve hemen jimari der bastı. Set kes partiyin Kürdistan'ı u yazda kesici hezindin set u yazda kes parlamentoyu da ertibe. Rojavay Kürdistan'ı tabi derfetme vakvi dereye. Merv lazmi ve ekip bine. 2012'da şunda dava kembejin Uvandara teskefti Uvançı. Bu meclis engel çekirin. Düre peymaneki civaki nüfsandım ve peymana civaki bu gorvi revebriyeki nuda mezrandım. Ama bu van revebriyancı bu meclisin gelci de hemu kadandı hilbijartın çebun ne kuçene bu. Lev hilbijartın ekuvaka dışıbı Rojavay Başuri Kürdistan'ı çene bu Luvandera yani evcinet destivandeye hem cariki ve erişeki mezun servaneye hem cariki ve brasti ev hilbijartına ku karibin hemu cihanepe kalibikin jboveye ki ev derfet destivandı tüne bu ama siber rojş bu göre mümkün ekibimkin ama yani tüne buna hilbijartını bir kanaatımın meşruiyet avur خراناکه تنبنا البجارتله نای و معنی کو دور امبجن هزن هیده مشروعه لفقط جبوکو براستی دوان درا irada gel zedetir derken peşi dikarin gavan bağın eviyacı çedbi yani çendehane kanun eki derkıstımın gel bertek eki nişan da lember ve kanunu u rebebriya khusar mecbur ma ve kanuna kadar kısmın paş ve kişanın nu ve guherandan yani evci ben nişandı da ku benge ki kurtlur he ve fakat hilbijartire de derfetayı naşbe derfeta başure Kürdistan'ı tabi lehevnekrina Kurdanji dıvır da sedemeki yani evci lazım hem bilin ama ve kajina akınam hilbijartına hunakın ama belki lur fakat gava rejim ji hilbijartın bir yara hilbijartını digre beşleri hilbijartın avancı nabın dibejin hun hezen meşruiye vera nının lemberi ve eğer levkirnek çenebe benge heki nud ne danin ev nasnakin hilbijartın avancı nasnakin ama lur jibo meclisan çencara hilbijartın çebu yani rayadar be hilbijartın nayne ser hüküm rayadar ten hilbijartın ama birengeki hilbijartın geçtiği ya kul devletinden dibinin ve kvanının cüdayı hene. Bel.
کەکفەی زۆر زۆر سپاس بۆ بەشداریە جەنابێتە ئەگەر تشتێکی گرنگ بخوازی بێژیت مەجبیر کردبە یاژیت مەپرس نەکردبێتە بێژیت rica dikim ez gelek memnun bûm eger min dilê kesî jî êşan dibe ji niha ve lêborîna xwe jî dixwazim ji wan bi rastî jî demekî dirêj e belkî gelek guhdarvan û temaşevan jî li ser xetê mabûn min wan jî westan dibe bira li qusrê min nenere yek gotinek Kurd lazim e behev bikin xîreta parastira Kurda destê Kurda deyê kesek din xîreta Kurda ji Kurda baştir naparêze Belê zor spas dikim xwazî dil êşandin hemî wekî yate bana eger ev dil êşandin ve dil êşandinê we bira pir hebe gelek spas dikim mala te kêfxweş bûm beşdariya cenabê te mala te ava be êvî dikim demên pêş em ji tecrübê te ji şiroveyên te bêpar nemînin mala te hezar cara şeva te xweş gelek spas dikim spas ji bo te û temaşevanan hemiya